بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كل عام وأنتم بخير عيدكم مبارك اللهم كما جمعت بين الجمعة والعيد فصار العيد عيدين فاجمع علمنا بالعمل الصالح فيصير مباركا واجمع عملنا بالإخلاص فيصير مقبولا واجمع قلوبنا بحبك فتصير سعيدة واجمع عقولنا بالحق فتصير بصيرة واجمع صوتنا بقول الحق فيصير صوت داع لدينك واجمع مالنا بالإنفاق في سبيلك فيصير شاهدا لنا يوم القيامة واجمع وجوهنا بالعبادة والصلاة والسجود لك فتصير نورا يوم القيامة. Bayramınız mübarek olsun. Allah'ım bayramı cuma günüyle birleştirerek iki bayram ettiğin gibi ilmimizi salih amel ile birleştir ki bereketli olsun. Amelimizi ihlas ile birleştir ki makbul olsun. Kalplerimizi sevginle birleştir ki mutlu olsun. Aklımızı hak ile birleştir ki basiretli olsun. Sesimizi hakkı söylemekle birleştir ki İslam'a davetçi sesi olsun. Malımızı yolunda infakla birleştir ki kıyamet gününde lehimize şahitlik etsin. Yüzümüzü sana namaz kılmak, ibadet ve secde etmekle birleştir ki kıyamet gününde nur olsun. Eyda we pîroz û mibarek bê. Ya Rabbî te çawa roja eydê kire roja înê de ku eyda min bû du eyd, tu wilo ilmê me bi emelê salih re bêxe yek ku bereket bikeviyê de. Û tu wilo emelê me bi ixlasê re bêxe yek ku qebûl bibe. Û wilo dilê me bi hijêkirina xwe re bêxe yek ku dilê me kêfxweş bibe. Û wilo tu aqlê me bi heqiyê re bêxe yek ku bibe xwedî besîret û dîtina kûr. Û tu dengê me bi gotina heqiyê re bêxe yek ku bibe dengê banga bal dînê te ve. Û tu malê me û xerckirin û înfaqa di rêya te de bêxe yek ku roja qiyametê şehdebûnê ji me re bide. Û tu rûyê me û îbadet û limêj û sicûda ji xwe re bêxe yek ku roja qiyametê bi nûreh be. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, wallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, wallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.